Bismillahirrahmanirrahim. Li Amedê. Ev der Amed e. Hala Amedê ye. Her texlîtê şînî, fêkî, taam. Tibê bacan, tibê şebeş. Ehlen ve sehlen. Merhaba serçava. Allah Teala ji me re şîn dike. Di nav erda de şîn dibe. Emele kom dikin. Li ba qemyona bar dikin. Û têne vê halê dikandar jî tên ji vê halê dibin. Li dikanê xwe difiroşin. Her yekê heqekî xwe distêne ne wilo? Belê eynî wilo ye. Em heq didine vana. Wan mecbûr in bidin jî. Heqê taba wan xwediyê erda, heqê taba wan emelaya, axleb jî keçikê me kurdan di nava erda de dişixulin. Taba wa ye, heqê wa ye. Xwezî keçik neşixulî lê belê sîstema dewletê ya layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst mecbûr kiriye ku pîrek bişixulin. Naxwe di îslamê de xebata pîrekê tune ye, pîrek ne mecbûr e xebatê bike bişixulin. Heqê va teva heq e. Ma gelo Allah Teala ê ku ev taam û fêkî dane ma, tu bê şebeş, tu bê petîx, tu bê tirozî, îsot, bîber, bacan, hemû texlîtê fêkî, şebeş, petîx, Evane hemû Allah Teala dane ma. Divê ku em çi bikin şikrê Allah Teala bikin maşallah hûn bînin vê bacanê. Ev sorayî, ev vîtamîn, ev taam, ev fêkî. Allah Teala çawa çêkiriya? Evane hemû nimetê Allah Teala divê ku em qîmetê wa zanîn. Mesela di havînî de di havînî de taam û fêkîne li gorî havînî ji me re şandî. Ev bacan di havînî de xweş e. Ji bedena însanî re menfîet e. Di zistanî de boxê feyda wê tune ye. Ev şebeş, ev petîx, ev tirozî di havînî de miho boxê feyde jê dibînê. Allah Teala li gor havînî çêkiriye. Ê dê êdî ev ê niha bi toxim, bi tov dileyîzin. Tu dimêzênê di nîvê kelk zistanî de sir û seqem û qeşayê de ev bacan û tirozî ê binê serayê van xiyara van bîber û îsota avana hemû hormon in, îlac in, derman in, feyda wan nîne û zerara wan heye. Her tişt di wextê xwe de di wextê xwe de xweş e. Belê. Avana hemû taamê Allah Teala na şînî. Divê ku em şikrê Allah Teala bikin hemû di xizmeta me însana de ne. Di xizmeta me însana de divê ku em jî wezîfa me çi ye ku em taat û îbadet ji Allah Teala re em bikin. Belê. Li Amedê, ev der Amed e. Wala tiştekî din ê li ser Amedê ez dixwazim bêjim. Gelê temaşevan ha ew jî şebeş in. Hûn ê dibînin ev şebeş in. Berê şebeşê Amedê meşhûr bûn. Ana tiştê ku li Amedê ev du roj in nava Amedê ez digerim. Mesela li vê halê bi qasî ku bi tirkî xeber didin bi kurdî xeber nadin. Bi qasî ku bi tirkî xeberdan têne kirin bi kurdî xeberdan nayê kirin. Ev jî tiştekî zehf Nexweş e, me xemgîn û mehzûn dike. Divê ku li Amedê bêhna kurdî, bêhna zimanê kurdî, dengê zimanê kurdî ayetek ji ayetê Allah Teala ye, divê ku were bihîstin. Lê belê mixabin îro zehfê kurda ji zimanê xwe dûr ketine. Sûncê gelek kesa tê de heye. Ne hewce ez wa bêjim. Bên xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev jî xox e. Maşallah. Selamu aleyküm. Qawet beş wala. Mamosta. Bele. Haydi bura. Tamam. Ev Seydayê Mala Sebrî xox kirîna. Bele. Em mêvanê Seydayê Mala Sebrî ne em hatine Amedê bi hev re.